Ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV. Xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin, bi mêvan û nûçekanê xwe li qadan re nîqaş bikin da ku agahiyên bêhtir em bidin we, ser mijarên xwe em ê ji we re diyar bikin. Piştî ku agahî ji Rojava TV re hat, rasterast ket nav liv û tevgerê de da ku koçberekî serê kaniyê ku rastî şewatê hatibû wî derman kir. Gaveke pir girîng bû di mijareke din de ku li bajarê Qamişlo konferansê sînemaya Kurdî hate lidarxistin. Di mijareke din de li bajarê Amûdê pirsgirêka avê derketiye. Her wiha li Kobanê ku ji ber buhabûnê jiyana gel di zehmetiyê de ye. Em derbasî berfirehên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji vê nûçeya girîng dest pê bikin ku doh piştî agahiyek ji Rojava TV re hat ku Koçberekî serê kaniyê bi navê Subhî Bekir ku rastî şewatê hat û ti alîkarî ji bo wî nehatiye dayîn. Rasterast Rojava TV ket nav liv û tevgerê de bi Heyva Sor ya Kurd re bi nexweşxaneya Sarya re ket nav têkiliyan de da ku rasterast erebeya ambolansê berê xwe bide wî kesayetî yê koçberî ku rewşa wî xeter bû û Derman nebûbû û rastî nexweşxaneyê nehatibû kirin. Rasterast bi alîkariya Rojava TV berê wî dan nexweşxaneya Sarya ku ji doh de li nexweşxaneyê ye ku tê dermankirin. Spasî ji bo Rojava TV hate ji aliyê xizmên wî kesî yê ku koçberê bi navê Subhî Bekir. Em jî weke erkekî xwe dibînin ku êdî em alîkariya kesayetên ku rastî rewşên zehmetî wisa tên ku Rewşa wînî tenduristiyê ji ber ku rastî şewatekê hat, rewşa wînî tenduristiyê rastî gelekî zehmet bû. Me jî weke kanala Rojava TV îro hem serdan, hem şopandin, hem kamîreya me berê xwe da nexweşxaneya Sarya da ku em binerin Rewşa wî kesayetî yê koçberî ku rastî şewatê hat bi navê Subhî Bekir bi çi awayî ye û êdî em bi we re parve bikin. Niha jî ez ê bi awayekî zindî berê xwe bidim nexweşxaneyê bi xwe. Li wê derê hevkara min Rolyana Ehmed tevlî min dibe. Dem baş Rolyana, qewet be. Rolyana nexweşê em bêjin koçberê ku bi rastî şewatê hatibû niha li nexweşxaneya Saryayê piştî ku Rojava TV ket nav liv û tevgerê de niha li wê derê ye. Tu dikare rewşa wînî dawî tu bi me re parve bike bi çi awayî hate dermankirin heta çi qasî wê rewşa wî bi vî awayî be ta ku ji va pirsgirêkê şewatê rehet bibe him helwestên kesê nexweş ê ku bi navê Subhî Bekir Em bêjin doktorê li wê derê çi dibêjin ji bo rewşa wî? Kerem bike Rolyana. Belê Aras, dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek danîn ser ziman yek ji koçberên serê kaniyê Sibhî Bekir ku tê naskirin temenê xwe yê mezin de dema ku ser kar bû di encama şewatekî gelekî giran de şewitî yanî wek yanî hat xuyakirin yanî ev berî vê bi çar roj ev bûyer qewimiye lê duh hat xestê ji ber yanî rewşa wan ê aborî gelekî zehmet e nikarîbû berê xwe bidana xesteyên an ku nexweşxaneyên taybet ku tedawî bibîne yan biçin gel doktorên gelekî pispor. Rastî me da xuyakirin ji roja çarşemê ve ev bûyer qewimiye û şewatekî gelekî giran li laşê wê xuyayê yanî rastî jî wek tê zanîn kampên koçberên serê kaniyê him rewşa wan î aborî him rewşa wan î xizmetguzarî gelekî zehmet e yanî bi zorê gel li wê derê debara jiyana xwe dikin yanî kehrebe nîne av nîne û rixmî van hemûyan jî dîsa kesên li wê derê jiyan dikin diçin ser karê xwe da ku debara jiyanê jiyana xwe bikin. Ev jî yek ji koçberên serê kaniyê dema ku diçû ser karê xwe di encama bûyerekî vê awayî de hat yanî şewat rû da yanî û laşê wî hin yanî perçeyên laşê wî şewitî rastî şewata wî jî gelekî giran e yanî piştî çend roja ev kes nikarî biçûba. nexweşxaneyên taybet yan malbata wî wî bişînin nexweşxaneyên taybet da ku tedawiya xwe bibînin ji ber rewşa wan ê aborî gelekî lawaz e yanî hêza wan têra nake hêza wan ê aborî têrê nake yanî berê xwe bidin nexweşxaneyên taybet ji bo vê yekê yanî me dît dîmena ev kesê ku şewitiye gelekî parve bû bû rojev yanî rastî jî yanî gelekî zehmet e di vê germahiya vê rengî de bi taybet li kampên koçberên Serê Kaniyê Di nav germahiyekî vê rengî de û hîna şewat rastî jî gelekî zor e. Ji bo vê yekê rasterast ev kesê ku piştî dîmenê wî gelekî parve bûn ji nexweşxaneya Sarya re wek te anî ser ziman yanî hat veguhestin. Niha ez li wê nexweşxaneyê me bi taybet li vê derê ew kesê ku şewitiye jî li vê derê amade ye. Em ê destpêkê berê xwe bidin gel doktorê ku Yekser dema ku ev hat dest bi îlaca wî kir yanî em ê nas bikin şewata wî bi çi rengî ye herwiha hûrguliyên zêdetir ji doktora ku wî re têkildar bûye nas bikin. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî. Dem baş. Gelek spas dikim ser çavan. Belê doktor wek tê zanîn ev kesê ku şewitiye berî vê bi çar roja di encama yanî şewatekî gelekî giran de gelek perçeyên laşê wî şewitiye yanî şewata wî bi çi rengî ye herwiha Îlaca ku yê bistînê heya kengî ye û herî zêde di van deman de çi çi jê re pêwîst e? Ez Doktor Hemed Xelef im, cîraha giştî me. Do êvarî nexweşekî bi nav Subhî ji me re anîn. Bedenê wî 60 salî yî, şewitî. Berê sê rojan roja çarşemê çûbû karê xwe, li wir jî ji ser kar bû, gaz pê teqiya. Ber nikarîbû biçe xestê taybet çû li muxeyem ma. Ew xelkê muxeyema Tala'a ye. Li wir jî te dît mersela aborî, mersela zehmetî yanî îlaj wî gelekî buha yî. Ber nisba şewatê dora 35 sedî de, serê sedî 35 şewitî yî. Nigê wî û destê wî wecî wî. Di rêja şewatê jî doyî ji ev yanî gerek di xestê bimîne. Me anî cem xwe, em îlacê wî didin, dermanê wî em didênê gorê ê tişkî lazim be. Yanî dermanên derve tune ne, em bên albumîn. Albumîn gelkî derve buhayî. Me jê re minandî û anha îlacê xwe distîne û berdewam bike heta sax be. Belê keda we sax be, keda tevayî xebatkarên ku li vê derê vê xestê kar dikin û alîkar dibin. Belê doktor wek te anî ser ziman ji roja çarşemê ve ev nexweş bûye yanî yanî şewitiye yanî hin perçeyên laşê wî şewitîne. Bi taybet duh hat vê derê yanî gelek roj derbas bûn nêzî sê roja yanî wisa derbas bûn heya gihişt vê xestê. Gelo ev yek çiqas bandor ser kir yanî? Ekîd e yanî van tiştên di roja bê derman mayî ekîd e pêş roja îlacê bandor bibe yanî. Em bên yanî ana îltîhab ji mûyê xurt e, îltîhab xurt e. Ber cî de nehat xeste. Ev nexweşekî wek vana yanî em bên nexweşê serê 20% û jor de ev gerek in meşfê bin yanî. Awî 35 e. Awî 35 e. Îcar bo vê hawî gerek em wekî bi karek jêr lazim e heta rewşa wî zelal bibe wê baş be. Keda we sax be gelek spas dikim hûn her hebin. Belê Ares yanî wek doktor xuya kir şewata wî gelekî giran e yanî li vê derê piştî hat xesteyê ji aliyê yanî kesên ku li vê derê xebat dikin doktor yan hemşîreyên ku vê derê xebat dikin alîkarî ji vî kesî re kirin da ku êşa wî şewata wî zûtirîn dem de çareser bibe. Na ez gel Ew koçberê ku şewitiye yanî rastî şewata wî jî gelekî giran e, rastî wek tê dîtin yanî dîmen tenê diaxifin. Tu çawa nî? Hêvîdar im tu baş bî, rewşa te baş bibe, derbasî be ji te re. Rewşa me destpêka ku agir pê ket, em xortê hanê ercem, em alîn misteşfakê, ê şewatê xwe gelek bû. Em dîsa vegeriyan cem şebabê ê Rûda. Ne ey rûdanê ba ya? Na em Rojava TV. Yanî bi taybet dema ku tu şewitiye te got te roja çarşemê tu şewitî ne vê rengî. Tu bi çi awayî şewitî? Tu dikarî ji me re hûrgiliyên zêdetir bi çi awayî ev şewat rû da? Her wiha te bi çi awayî karî çend rojan de li kampê bê tedawî bimîne yanî te bi çi awayî li ber xwe da wan kampan de? Em serê kanê koçbêre Heskê bûn. Belê. Mixeymê. Min ya dem di meîşê de zarok xebat û labatê dane em çûn xebat û labatê ê dostê ku em bi hev di re meîşê de bûn. Ez çûm cem wî xazê ez seyaran dişixuliyam makînê mektebê seyaran. Xort got ê were ca min ez ê xazê bidim te. Xort berazî Elî, Elî Mehmûd, Elî Mehmûd vê re dibêjin. Min got ma ixtilaf ne. Got ez xazê bidim te, mazot bidim te, xercî bidim te. Tişt ba min tune we sifir bû. Ê xurfa min hebû, xurfa min e xewê jî hebû, xurfa min e ê xiradê xwarinê jî hebû. Xurfa xwarinê ku cerê alemê dişkest ji milet re mexlûq tebdîl dikir, diguhêrî. Cerê wana li wê derê vala di hev dikirin. Ji ê şikestî vala ê dîn dibû. Erdê xaz hilanî. Ez çûm xwarinê çêkim saet du du çarşembê. Xwarinê çêkim min hestê xwe cew vê xist min dî tişek tune. Bes min dî hindir ne baş e. Min ji erdê ji bîr kir. Xazê erd hilanî bû hûmînî vê ket wek xumilê. Min va şer nigî û destê min gîşewitîn semehê min. Ez min va şer riviyam derbo. Û rû da kêf xweş. Saeta xweş. Tu çend roja jî bê tedawî ma ji ber rewşa we yê aborî gelekî zehmet e yanî kes bi we re alîkar nebû. Rasterast piştî dîmenê te hat parvekirin ekîba Rojava TV yanî destwerdan kirin yanî ji bo ev rewşa te yê vê rengî yanî rastî. Niha rewşa te bi çawa ye li vê derê? Rewşa me ê alîkar bûn û îshaf hat li cem me em îshaf vê derê kirin ev kesê wan e ev diktoran e ewan e. Alîkarê me bûn wek te, wek êhan, wek êhan ew diktorê ku em neqle vê derê kirin. Divê binyadem xwedî ku lê hebe heta mualece bibe hetanî ku rehet bibe. Rewşa me niha baş e elhamdulillah diktor em mualece kirin. Hebekî şewitî pê re jî rehet dibe. Ev hebekî zehmetî şewitandina wê zehmetî ye. Lingê te gelekî şewitiye. Lingê min xelî. Yanî parçeyê canê te yê herî zêde şewitiye lingê te ye. Bes ji vir û wê de ê ciyê keras li min ev bexê wek bûmînî lê ket agir min neket bûmînî lê xist çermê min çekir wek xwe milê wek dextê me em bibêjin şazî li me ran ket agir wergo kir. Ê ev şebabê ê me diktor alîkarê me kirin ji me re çermê wê rakirin me eqimandin û krêm lê kirin. Ku derman baş bê wê werim herê na ne baş bê wê biwerimê. Saet xweş. Derbasî beşdara ya bo. Înşallah di demek nêz de tu baş bibî, rewşa te baş bibê û tu ji vê xesteyê bi xêr û silamet derkevî. Bi taybet ez dixwazim peyama te nas bikim. Tu ji bo Rojava TV çi dibêjî? Peyamê te ji bo wan çi ye? Wek tê zanîn yanî piştî ku dîmenê te gelek parve bû û xebatkarên Rojava TV rasterast yanî Bi dilekî xwe yî xemgîn xwestin yanî alîkar bibin bi te re. Tu ji bo wan çi dibêjî? Ez ji bo wan kêfxweş im ino ku min ya dem bangê me derketin, ji me xwedî derketin, ji me re xwedî derketin ku em mualece kirin. Ev şebabê ê kurmanc û ê ereb in, ev kesê şiman kîjana bin. Min ya dem kêfxweş e ino ku xwedî xwedî xwe hebe. Min ya dem ne tenê ye. Min ya dem xwedî lê derket wê kêfxweş bibe. Tu kêfxweş î ku tu niha tu ne bi tenê yî, her kes paş te ye, Kurd hemî bi hev hîs dikin. E temam. Ez niha kêfxweş im ino ku ev kesê kurmanc û ê ereb gî bi hevdira mişar dikin di vê xebatê de, xebatê mualicê ê rihê binyadem de. Ez kêfxweş im ku rewşê wan li ser me baş e. Belê gelek spas dikim. Carek dîtir derbasî be ji te re. Înşallah demek nêz e tu baş bibî. Gelek spas derbasî be. Sax bî. Serçavan. Belê Aras, yanî wek tê dîtin rastî rewşa ev kesê ku şewitiye gelekî giran e lê piştî ku yanî dîmenê wî gelek parve bû her wiha destwerdanekî lezgîn çêbû niha hatiye xestê û wek xuya kiriye yanî bi demê re wî rewşa wî baş bibe dema ku îlaca xwe bi rêk û pêk bistîne her wiha di xestê de bimîne heyanî demekê henî rewşa wî baş bibe. Vê awayî yanî peyama wî ew e ku pêwîst e di van deman de herî zêde Çi rewşên vê rengî derkefin, hemû gel li paş hev bin, hemû saziyên mirovî, her wiha her kesê ku yanî wijdanê wan li ser hev têşin yanî rastî. Ji bo vê yekê ev kesê ku li vê derê di encama şewatekî gelekî giran de canê wî şewitiye yanî xuya kir yanî pêwîst e her kes bi hev re alîkar be û her wiha spasiya kanala Rojava TV kir. Û her wiha xuya kir ku di van deman herî zêdetir pêwîst e em hemû li paş hev bin. Belê Rolyana yanî rast e yanî spasî kir em kêfxweş in ema erkekî Rojava TV bû got bi vê gavê rasta rast rabû yanî Rolyana dema ku agahî giha Rojava TV rasta rast di wê deqeyê de weke Rojava TV Rêveberiya Rojava TV kete nav liv û tevgerê de bi endamên xwe bi hemû erkên xwe bi hemû derfetên xwe da ku alîkariya Subhî bikin yê ku niha tê dermankirin. Yanî kêfxweş im ku niha rewşa wî ji ew dîmenê ku doh belav bû, rastî dîmenekî pir xemgîn bû, pir dilê me êşand lê niha dema ku di nexweşxaneyê de bi vî rengî tê dermankirin cê şanaziyê ye, cê kêfxweşiyê ye û herdem ku Çi ji destê mero were mero bike êdî em karibin bi barê hev ra bin di vê rewşa zehmetî gontê de derbas dibin. Zor spas ji bo te hevkara min Rolyana Ehmed go bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê bi taybet ji nexweşxaneya Saryayê go koçberê go rastî şewatê hatibû yê bi navê Subhî Bekir go li wê derê tê dermankirin. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Belê bînerên me di mijareke din de doh li bajarê Qamişlo li hola Birc ya dikeve taxa Siyahî de li wê derê konferansa sînemayê Kurd Kurdî got hate lidarxistin. Li wê derê bi beşdarbûna derhêner ên Kurd ên ku di sînemayê de kar dikin, her wiha kesên ku xebatkarên di şanoyê de jî li ew konferans hate destpêkirin. Hûrguliyên em bêjin hûrguliyên nîqaşan ku di wê derê hate kirin, ew bi taybet derbarî sînemaya Kurdî di vê demê de bi taybet em bêjin pêşketina sînemaya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û di her çarperçê Kurdistanê de hate behskirin, tê nîqaşkirin. Tê hate zayîn ku êdî wê konferans li ser sê roja wê were domandin. Encama dawî de ji vê konferansê weke daxuyaniyekê wê ji bo raya giştî wê were parvekirin. Ji xwe em jî weke kanala Rojava TV em dişopînin ji doh de. Îro jî weke bernameya şopîner me hevkara min berê xwe daye cihê konferansê Li wê derê Novîn Elî got bi awayekî zindî wê niha tevlî bibe. Heger niha jî ta hazir bibe wê bi awayekî zindî tevlî bibe. Ji xwe konferansa sînemaya Kurdî ya got sê roja tê domandin. Li wê derê gelek nîqaş, gelek ew mihwerê wê nî got hatine amadekirin wê Di wê derê nîqaşek girîng li ser wê tê kirin da ku pêşketineke bêhtir di sînemaya Kurdiyê de çêbibe. Em taybet heger em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin piştî şoreşa Rojava ku hate destpêkirin li wê derê derfetin berfireh çêbûn da ku filmên Kurdî çêbibin. Rastî ew filmên Kurdî hem bi derfetên zehmet, bi derfetên kêm êdî hêdî hêdî ew em bêjin filmên Kurdî ku cihê xwe li Rojavayê Kurdistanê girtin. Berê bi rengekî qedexe bû ku te çawa deqekekê tu qeyd bike ku di aliyê kurdî de ji ber sîstemên desthilatdar bi taybet ez behsa rejîma Be'es dikim di Sûriyê de lê piştî şoreşa nozdê Tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê êdî rasterast derhêner kesên şanoger kesên ku filman amade dikin ketin nav liv û tevgera de û êdî gelek film û belgefilm ku hatin qeydek qeydkirin bi taybet bi zimanê kurdî. Sînemaya kurdî bi vî rengî pêşketin tê de çêbû hem di aliyê çawa ew êşa gel, êşa ku gelên Rojavayê Kurdistanê, êşa gelê Kurd ku rastî gelek zehmetiyan hatin, di riya van filmên kurdî de hatin pêşkêşkirin û gelek filmên kurdî jî di ser asta cîhanî de hatin xelatkirin. Rastî ev cihê şanaziyê ye, cihê kêfxweşiyê ye dema ku bi vî rengî filmên kurdî ku êdî xeyalek bû ji me re filmên kurdî em temaşe bikin. Niha jî li Rojavayê Kurdistanê li gelek cihan li gundan, li gelek qurçikan, li bajaran, li gelek cihan ku filmên kurdî hate qeydkirin niha jî em temaşe dikin em çiqasî pê Kêfxweş in êdî. Niha jî ev konferans wê behsa wa filmên kurdî bikin. Bi çi awayê, bi çi şekilî ye, êdî çiqasî karin bi îmkan û derfetên heyî ku di nav destan de karibin têkoşînek û berxwedaniyeke bêhtir di aliyê em bêjin amadekirina yan çêkirina filmên kurdî. Ku li Rojavayê Kurdistanê ango em bêjin ne tenê li Rojava jî li her çar perçeyê Kurdistanê jî lê li ber konferans Rojavayê Kurdistanê ye bêhtir ew ê li wê derê ku tê nîqaşkirin. Ji xwe niha jî filmên Kurdî ku têne qeydkirin têne çêkirin jî di demên pêş de wê ew film wê derkevin êdî karibin gel golê temaşe bikin binerin bê bi çi rengî ye. Filmên ku berî niha jî hatine derketin weke bi rengê bi zimanê Kurdî li ser şoreşê bû, li ser şervanan bû, li ser evîniyê bû, li ser gelek li ser çanda Kurdî bû, li ser çi girêdayî ew sînemayek di çarçoveya Kurdan de bi hemû awayê wê de ev ya cihê Kêfxweşiyê ez bi xwe dema ku ez temaşe dikim li wa filmên Kurdî ku bi vî rengî çanda me derdikeve ez bi xwe çiqasî serbilind im, çiqasî kêfxweş im ku êdî li welatê me bi vî rengî filmên Kurdî têne çêkirin bi kedeke mezin û bi xebatên roj û şev. Rastî ew kesên ku ka yanî di sînema Kurdî de kar dikin hem weke em bêjin lîstekvan, derhêner, gelekê kesên ku amadekar li pişt kamîreyan kedeke mezin dibînin. Yanî behsa xwe dikin di di şev de, di roj de, di berbanga sibê de, di nîvê şevê de yanî kengî be guncaw be ji bo wê çarçoveya kamîreyê êdî qeyd dikin. Di encamê de filmekî derdikeve û em karin lê temaşe bikin. Niha jî bawayekî zindî zêberê xwe bidim cihê ku konferans lê Çê dibe hevkara min Novîn Elî tevlî min dibe. Dembaş Novîn qewet be. Novîn niha tu li konferansa sînema Kurdî ye. Roja duyemîn e. Tu dikare yanî em bêjin nîqaşên ku têne kirin xalên girîng bêhtir li ser çi ne, zehmetiyên ku sînema Kurdî dikişîne çi ne, di pêşerojê de çi li pêşiya we heye? Yanî li darxistina vê konferansê wê çi di encamê de wê çi derkeve, wê çi bîne pêşî da ku pêşketinek di sînema Kurdî de çêbike, kerem bike Novîn. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ez niha li hola Burc ya bajarê Qamişlo me. Niha di van kêliyan de konferans di roja xwe ya duyemîn de konferansa sînemaya ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi amadebûna bi dehan ji derhêner û şanogeran ku ji aliyê Însiyatîfa Komîteya Sînemaya Rojava ve tê birêvebirin. Îro tê lidarxistin di roja xwe ya duyemîn de. Ji xwe ev konferans jî dê sê roja berdewam ke siba roja wê a dawî li ser planekê nîqaşkirina planekê di navbera beşdaran û her wiha komîteya amadekar de tê îmzekirin ku li gorî wê planê ew astengî û zehmetiyên ku rastî wan de hatin ev heyama 15 sal in ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser ketiye. Di wê di van 15 salan de ji xwe êdî şanoya Kurdî êdî hin bi hin gavê xwe avêtin jî armanc ji vê konferansê jî ew bû xurtkirin û xurtkirina têkiliyan û pêşketina şanoyê gihişte çi asteyê di heyama 15 salan de. Niha ji bo ku em hîn bêhtir hûrguliyan di derbarê konferansê de wekî naverok hem jî armancê nas bikin û her wiha xalên ku heya ana ku di heyama du rojan de hatine nîqaşkirin jî niha li gel min birêz Rîma Eco ku ew jî endamek ji komîteya amadekar ya konferansê ye. Birêz Rîma dema te baş be gelek spas dikim li ser vê derfetê. Tu karî bê hîn hûrguliyan xalên ku hatine nîqaşkirin li ser heyama du rojan ku di nava konferansê de wekî hem nîqaşkirina şanoger û derhêneran jî bi komîteya amadekar tu bîne ser ziman ji ekrana me yê Rojava TV re. Belê ser çava. Ez jî wekî endama konferansê li vê derê tevlî Konferansa Sînemaya Rojava bûme. Bi rastî jî di destpêkê de armanca ji va konferansê ew bû ku destpêkê hin ji sînemagerên Rojava li hev di kom bûn, sohbetek hate kirin. Nîqaş li ser rewşa sînemayê hatin avakirin. Di encama wan nîqaşê de ew bû ku pêwîstî dîtin divê kombûyînekî mezintir çêbibe û zaten Konferansa Sînemaya Rojava hate li derxistin, yekemîn konferansa sînemayê ku li Rojava çêdibe. Bi rastî jî derfetekî gelekî baş bû. Babetên ku di hundir konferansê de têne nîqaşkirin wekî duh roja înî babatên destpêkê hatine ser nîqaşkirin ew bû rewşa sînema, civak û sînema, doza kurd û sînema, bi taybetî jî doza jinê û sînema bû. Piştî dana nîvro rewşa perwerdehiyê li ser hate nîqaşkirin. Ser rewşa perwerdehiyê nîqaş hatina avakirin daha zêdetir çêkirina fîlman wekî production û post production. Girêdayî vê yekê jî rewşa festîvalan û nîşandana fîlman. Îro jî di roja konferans di roja xwe yê duyemîn de behsa sazîbûna sînema dikin. Daha zêdetir maf û hiqûqên sînemageran, têkiliyên bi Sûrî û derve re û di encama van nîqaş û gelek pêşniyarên ku hatine kirin wê sibe de di roja xwe yê siyemîn de wê encam werin girtin. Gelo pêdivî hebû heya ku we konferanseke ew qasî mezin li ser asta Rojavayê Kurdistanê li dar xist bi beşdarbûna bi dehan jî derhêner û şanogeran? Belê bi rastî jî pêdivî gelekî hebû. Em yanî ji me re derfetekî gelekî baş bû ku kombûyînekî bi va rengî çêbibe, hemû sînemagerên Rojava werine gel hevdu kom bibin, nerîn û pêşniyarên xwe bêjin. Di hemû aliyan de, di aliyê sazbûyînê de, aliyê perwerdehiyê de, aliyê çêkirina de gelekî girîng bû ji bo me. Mamoste Rîma wekî şanoger tu rastî çi zehmetiyê hatiye? Pêdiviya te bi çi hebû? Gelo ev rastî zehmetiyê ku wan dihatin kirin te di nava konferansa te nîqaş kirin wan gihiştin çi encama? Bi rastî jî em gelekî mesela ez jî weke hem endamê konferansê me hem jî xwendekara sînemayê me. Yanî em gelekî di wa ewê de bûn ku xemê de bû ku wê rewşa sînema sibê piştî dêrçûna me wê bi çi rengî bê, wê çawa bê, wê maf û hiqûqên me bi çi rengî werine avakirin, gelo wê saziyek hebe ku sînemageran hemû hemêz bike mafê wê werin werin parastin û bi azadî weke dixwazin yanî azad karê xwe bikin, fîlmê xwe çêbikin. Bi rastî jî di vê derê de nîqaş pêş dikevin, pêşniyar gelekî baş pêş dikevin. Em bi hêvî ne ku sibê di encam de bi awayekî erenî wê werin wê werê bi dawî kirin. Ev ji bo me ew bû derfetek bû ku em hinek xalan ji bo xwe zelal bikin, hinek aliyên ku em bêjin tê de kêm mane yan jî aliyên ku hîne bi pêş neketine em pêş bixin. Daha zêdetir ku di va rewşa dawî de, rewşa entegrasyona ku çêbûye, wê mafê me çawa were parastin, wê sînemager rolekî çawa werin lîstin, ev hemû xwe li ser hatine nîqaşkirin. Belê zor spas birêz Rîma Eco ku tu îro bi van hûrguliyên derbarê konferansê de bernameyê me zindî kir carek din zor spas. Spas ji bo we jî saet xweş. Belê Aras bi vî awayî bû ji xwe weke ku manê ser ziman jî konferans sibe roja xwe ya siyem de bi dawî dibe wekî planekê li ser meseleya pêşketina sînemaya kurdî hîn bêhtir pêş bikeve û gelo wê mesîrê wê ne çi be heya ana û di meseleya demcê de hem jî ji xwe em bînin ser ziman jî gelek xwendekar di zangoyan de beşê sînema dixwînin wê pêşeroja wan çi be her wiha di milê pratîk de wê çi kar û xebata hîn bêhtir pêş bixin wê sibe wekî planekê di navbera komîta amdekar û beşdaran de bê îmzekirin bi vî awayî bû Aras. Belê novên yanê rastî ji destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê yek ji wa bû sînema Kurdî û niha xebatkar Xwendekar rastî dema ku sînema bi vî rengî dixwînin rastî mero kêfxweş e. Zor spas Novên Elî, hevkara min bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlîn bû. Belê bînerê me ez derbasî mijareke din bibim. Di mijareke din de ez ê berê xwe bidim bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ku li wê derê pirsgirêka avê derketiye. Lê bi taybet ez dixwazim vê têbîniyê bêjim pirsgirêk ne ya avê ye ya elektrîkê ye. Ji ber ku gelek ew bîrên avê li bajarê Amûdê têne bikaranîn ji bo da ku av bigihêje gelên Amûdê, malbatên wê derê, lê ji ber ku kehrebe tune ye, ji ber ku elektrîk tune ye, bi vî rengî ew jene em bêjin ew bîrên avê nayên bikaranîn, avê dernaxe da ku bigihêje malbatên gelên Amûdê. Ji ber vê yekê hem nerazîbûn, rexne ji aliyê gelên Amûdê derketin, gelek peyam hatin nav destê me di vî rengî de. Yanî rastî niha di werzeke havînê de pêwîstî gelekî bi avê heye. Yanî niha germahî, pileya germahiyê zêdî çilê ye. Ev germahî bandorê dike ta ji ber pêwîstiyê dema ku germahî hebe pêwîstî bêhtir bi avê heye. Lê av niha tune ye ji ber ku elektrîk tune ye û ku bide bide elektrîk bi awayekî raste rast bide wan bîran ew bîr jî Werin bikaranîn û av bigihêje malbatên Amûdê. Me gelek me xwest em vê mijarê jî bişopînin da ku em bêhtir bizanibin rewşa avê çima vî rengî ye, elektrîk çima vî rengî ye. Bawerim berî niha jî hin jenetor dihatin bikaranîn lê ji ber pirsgirêka sutemeniyê û bihabûna nirxên her du madeyên. bingehîn ji alî hikûmeta Şamê ya demkî bi taybet piştî mijarên entegrasyonê bi vî rengî ew madeyên mazot û benzînê buha bûye. Li gorî ew nirxê ku hate ser yanî 17 qat hatiye ser. Ew bihabûn rastî zêde ye bandor gelek li aliyê elektrîkê kir, li aliyê gelek madeyan kir. Yanî berî niha jî weke bernameya şopîner, weke Rojava TV me gelek vî rengî meselê buhabîne sutemeniyê me şopand. Lê hêdî hêdî bandorê li ser gelek tişta dike. Niha jî dema ku bîrên avê bê elektrîk be wê nikaribe avê bide û bigihêje gelên Amûdê. Hin projeyên aliyê ew kesên ku xebatkarên avê de li bajarê Amûdê hin projeyên jî li pêşiya wan da ku avê bêhtir peyde bikin ji gelên Amûdê re. Niha jî hevkarê min Alan Etê ku berê xwe daye li bajarê Amûdê li wê derê da ku pirsgirêka avê bêhtir hûrguliyên wê ji me re diyar bike û çareserî çi ye da ku av bigihêje gelê Amûdê. Belê dembaş Alan qewet be, te berê xwe da bajarê Amûdê piştî me nîqaşek bi hev re kir ser pirsgirêka avê li bajarê Amûdê. Bawer im niha yanî em bêjin ew hûrguliyên vê pirsgirêkê li cem te çêbûne. Hin agahiyên zêde berfirehtir tu bide me derbarî vê pirsgirêkê kerem bike Alan. Tu bide me derbarî vê pirsgirêkê kerem bike Alan. Belê Aras, dem baş ji bona te û ji bona hemê temaşevan û bînerê Rojava TV. Weke te di nav axaftinê xwe de zelal kir, pirsgirêka avê heye. Dema behsa avê dikin, helbetê em girêdana wê bi aliyê elektrîkê dikin, aliyê kehreba. Tê zanîn li bajarê Amûdê li gelek ciya elektrîk kêm e. Elektrîk ya giştî Nay, kêm tê. Bêtir îtîmada xwediyên avê ya daîreya avê yan hawizê avê bêtir li ser cenetorê avê yê. Carna jê jî pirsgirêkê mazotê derbas dibin, ew cenetorana jî nayên qeydkirin yan ew cenetoran jî nayên şixulandin. Lewra dibe pirsgirêk di aliyê avê de û gelê bajarê Amûdê bi taybet dawa avê dikin. Bi taybet îro ro dem dema havînî yê. Av gelekî tê xerckirin û gel jî hewcedariyê bi wê ava hanê yê. Lewra pirsgirêka herî sereke pirsgirêka kehrebê yê. Bandora xwe di milê avê dike û him jî gelek ji gelê me avê jî bi bi rengekî nerêxistinî xerc dikin û him jî pirsgirêkê bêtir di aliyê avê de di aliyên taxin derdora bajarê Amûdê bi taybet em dibêjin bi zimanê erebî taxin li terefê bajarê Amûdê. Lewra him pirsgirêka avê heye him jî di milekî din jî çareseriya avê heye di gelek taxan de. Lewra bêtir an em ê balê bikişînin ser anha di van kêliya de ez li daîreya avê me li bajarê Amûdê bi min re mêvanek Ew jî hevserokê Daîreya Avê yê li bajarê Amûdê Rêzdar Îbrahîm Hesen e. Rêzdar Îbrahîm dem baş ji bona te. Dem baş ji we re jî û spasiya we û hemû karmendê Qenata Rojava dikim. Belê. Rêzdar weke em di nava axaftinê xwe de zelal û diyar kir bêtir pirsgirêka avê ya bajarê Amûdê girêdayî rewşa cenetorayî, girêdayî rewşa elektrîkê yî. Dema kehrebe nayê, dema kehreba giştî nayê bi rastî av jî kêm dibe, pirsgirêk çêdibe. Nêzîkî taxên derdora bajar. Taxên derdora bajar bêtir gazina dikin dibêjin av li gel me kêm e. Gelo sedema wê sereke çi ye û çima taxê derdora bajar? Belê wek te got ana yanî rewşa avê girêdayî rewşa kehrebê. Rewşa kehrebê jî bi rastî a mesela a abara ne wek a hara yê a di nav hara de yanî çêtir ji a hara. Wek wek bajarê Amûdê jî yanî 17 bîr hene em didin bajar bi giştî ana di xidmê de ne giş cahiz in. Sebeba inu hare ne jê ji dervî ji derdora Amûdê ku av zû zû nagê wan yek jê ji ber ku istihlaka zêde heye bi rastî ji xelkê nêzîkî mesderê. Yanî çiqasî xelk ê nêzîkî mesderê bêhtir av digê wan, zûtir av digê wan, kemiye bêhtir av digê wan. Ev ê ji dervî, ê ji dervî, ê ji dûrî mesdera avê, ewana hepkî zehmetiya dikişînin. Yanî dawiyê şevê digê wan, hinik sibeha zû digê wan. Ew jî yanî ev ev halak her havîn çêdibe. Gelek gazin hene bi taybet dema havînî de. Havînê hene bes vê havînê hîn hetana ew gazinê wilo zêde bi rastî çênebûye. Ji ber ku rewşa kehrebê a abara Baş e. Carna jê a hara jî baş e. Yanî ji 12 heta sibeha tê rewşik ew jî baş e misaedê dike. Fetrage em avê didexînin yanî ji yek heta pêncê esir evaya rewşa gi cenetorê ê haravê dikeve. Yanî dexa herî zêde em didin wê çaxê. Ji heştê îvarê heta 11 û nîv. Heta kehrebe qut dibe, dibe wextê îca qulpandina qewata. Yanî ev fetra sê saet û nîv bi rastî yanî ne kafî yê û em bidin alemê gişî. Lê ê gi du wê dî ja îstîfade dike, piştî saet duwazdeh bi şev heta sibeha îstîfadê ji avê ji avê dike. Û ev mesela hedra zêde jî bi rastî hedra zêde jî tade heye yanî yek te kîfayeta xwe dagirt ez ê bihêlim hey rij xeyrî min rijî. Cana jê kehreba giştî nayê hinik hene xezanatê xwe danagirin. Evaya tehde dike. Em hêvî dikin û xelkê me jî vê vêya berçav derbas ke û heta ji wan bê kemiyatê xwe jêr lazim dagire ne daî derkeve saetkê di saeta devê derî bişo evaya bi tişkî belasebeb yanî. Belê. Rêzdar pirsek din. Ferqa vê salê û sala derbasbûyî di milê bîra de, bîrê we sala derbasbûyî de çend bîr bûn û îsal çend bîr in û gelo têra bajarekî weke bajarê Amûdê dikin ya na? Rewş îsal û par ferq 180 derece heye ji alî avê û alî kehrebê de. Yanî par wek vî çaxî em merhelakê derbas dibûn ku me bajar kiribû du qisim yanî me kiribû du qisim her her qismik me me rokê dida wan. Di nav re kehrebe kêm bû me me jenetor îstîmal dikirin. Îsal çele wilo te'del me hat fetra kehrebe qut bû şixulê heftê rojî waya giş jenetora me dida xelkê xwe. Lê ana wek havînî heta ana ji par gelekî çêtir e. Bîrê me di bîrê din zêde bûn di vê di vê havînê de. Yanî yek di ser taqa bîra reqema pênca ew menhe li ser e ew ya ji xwe em fêda gilkî fêde li me hat. Û bîrik ser ya dirbêsî jî ana di xidmê de yî ew jî par me nih kola îsal ew ya me xist xidmê de. Ji xwe em spasîkê dişînî ji munezema kêr jî ew jî alîkarî mer kir bo ya re. Wedayê wê mintîqa aliyê xerbî xerbî Amûdê yanî teqrîben serê 80% ew mintîqe dadigire yanî şebekê tewazin dixêyê fêdak baş bû yanî. Di salên derbasbûyî de ew devera ewa tu dibêji av lê kêm bû. Sala çû wê mintîqê çilo baş bû. Sala çû ji ber ku du bîrê me li wir hebûn kehreba a hara tune bû. Xas me dida wan bîra hevkî rewşa wê de baş dibû yanî. Îsal kehreba wir tune ille a a harar tê yanî. Ê li wê de ew taqa ew ke ew bîra hat hat ser taqa yanî ji neh kêmir bi vê dikeve heta pêncê îvarî fêda gelekî li him li daîrê jî kir û him jî li xelkê me wê de kir. Rêzdar pirsek din û gelekî giring, tewqîta wê çawa yî? Hemî giştî ne ya demek wê heyî? Em bêjin her taxek û demek wê heyî. Na na em giştî em didin. Ji ber ku çilo yî tewazunek heyî di şebekê de, istiqrarek heyî di şebekê de, di xezanatê alemê istiqrar heye. Yanî tu nih avê didexînî dexa xwe te dît xwe digînî her mantîqê. Yanî di nav re belkî yanî harak hebe ya nîvê wê harê hebe ew pişkî dereng digê wan ew jî bîkûn belkî yanî tişt umûrin fennî hene di xetê wan yê avê de. Yana bi şekil am yanî baş e digê gişî te. Serê 95% digê gişî ji Amûdê. Mijara herî giring te bal kişand ser lê ez dixwazim tu bêtir balê bikişînî ser. Carna jê cîranek heye avê bêtir xirc dike û carna jê cîranê wî din bi hacet e. Ji bona vê pirsgirêkê yê bêtir avê hedir dikin, hûn çawa vê pirsgirêkê çareser dikin û çareseriya we re jêr çi ye? Gelo hûn wan tembîh dikin, gelo muxalefatên, gelo zagonek we diyalî viyalî de heye ya na? Berê ji alî muxalefata cewlatê me yê dabîtê heye yan jî agahî ji me re tên filan kes avê zêde xerc dike em dirin înzarkê didênê. Cara di dua em dikin muxalefe rastî. Em van ev ev qanûnê û zagonê me wilo ne. Heta ana li bajarê Amûdê bi taybet di vê dema hanî de, dema havînî de tiştekî wiha bi we re derbas bûyî ya na? Berê ev belkî ser deh înzarat me şandine ji xelkê me, xelkê me yê bajar û muxalefat jî hene. Muxalefat ne eno tenê hedra avê, ê gi xetkê bi me didînê bê bê muracaa daîra miyah bike, ê bîrkê bikolê bê bê muracaa daîra miyah bike dimnê muxeta tenzîmî evana van icraatê wilo gişî em pê radibin em ser disekinin ya. Belê. Rêzdar herî dawî zehmetiyê we çi ne û herî dawî jî daxwazê we çi ne û ji bona gel û ji bona avê? Wek me ana di nav nav şexaliya de me got yanî mesela serfa avê em hêvî dikin xelkê me vê hedrê vê serfa hanê zêde nekin ji bo bigê her kesî. Yanî teqrîben 20 romayî ji pêşiya me re ev havîn derbas bibe yanî ezmak ezmak em jê derbas bin em alîkar bin vê vê alî de û alîkî din jî yanî zehmetiyê me heye siyanata islahata yanî mesela xetasa. Mesela mesela xitûtê avê yanî van umûrê em zehmetiya dikişînin. Ge xelkê me jî ne alîkar bi me re bi rastî em nikarin. Ji ber ku çi mîzanîk ji me re tune yî ji bo vê ya. Gelek malên hene bi rastî wî 5000ê hanê zehmet dibînin ser xwe inû mehê bidin. Anû ne meblexek bi rastî be ji me re baş e yanî. Pênc pênc ew ew digê ser hevdû em karin karê xwe pê meşînin. Yanî ana me dibîr teqrîben salihandine giş deyn dostê me de ne bi rastî. Heta em hêdî hêdî em em bidin wan. Ev her du hêviyê me ji xelkê hene. Bîrê wey manê kîjan bîr in û çend bîr in li kîjan alî in? Ez dixwazim tu behsa vê jî bikî. Hevdeh bîrê me cahez in. Hevdeh bîrê me cahez in. Yanî me salihandin me xistin xidmê me bendî em bendî pera nemane wê. Bes me cahez kirin em nahêlin yanî rok du roj ser here divê Asya têkev xidmê de bîrê me. Zor spas ji bona te Rêzdar Brahîm Hesen, Hevserokê Daîreya Avê li bajarê Amûdê. Em jî spasiya we dikin û hemû karmendê Rojava. Belê gelek spas. Belê Aras ez têm li gel te weke Rêzdar Brahîm Hesen got, daxwazek wî jî ji gel heye, dixwaze bêtir avê hedir nekin. Îro ro ew av hanê ne'met e û gel jî bi hacetê wê bi taybet di dema havînî de. Gelek pirsgirêkê avê hebûn lê heta astekê em karin bêjin 80 ji sedî li bajarê Amûdê çareser bûye û dema kehrebe jî bê wê gelekî baş bi ji bona avê wê av bêtir bigihêje taxê bajarê Amûdê. Bêtir me xwest em balê bikişînin li ser mijara avê û em ji gelê xwe jî dibêjin di riya ekranê Rojava TV re li avê miqate bin bi taybet di dema havînî de. Belê Alan yanî hêviya me jî ew e pirsgirêkên elektrîkê çareser bin. Rastî ne li bajarê Amûdê tenê li bajarê din jî yanî Qamişlo jî ev pirsgirêk heye ji ber pirsgirêka elektrîkê. Yanî heger elektrîk çareser bibe bawerim wê pirsgirêkê avê hemû çareser bibin. Zor spas ji bo te Alan Etê hevkarê min bawekî zindî ji bajarê Amûdê tevlî bû her wiha mêvanê ku tevlî te bû. Rastî gelek agahî dane me. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Belê bînerên me di mijareke din de zêberê xwe bidim Kobanê. Rastî mijara buhayiyê em dixwazin bêhtir îro nîqaş bikin. Yanî ev demeke taybet piştî buhabûna nirxê dolar her wiha madeyên sûtemeniyê mijarên gumrikê bi taybet piştî mijara entegrasyonê navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî her wiha Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê ya demkî jî hin pirsgirêk derketin dalê vê mijarên buhabûnê. Gelên Kobanê jî rastî gelek zehmetiyan hatin bi taybet jiyana aborî ji ber niha gelek madeyên mijarên kelûpel di hundirê bazaran de çi girêdayî jiyana wa be hatiye buhabûn sedem jî ew e buhabûna nirxê dolar buhabûna Nirxê her du madeyên sûtemeniyê girîng mazot û benzîn her wiha gumrika gotê ser wan madeyan rastî gelê Kobanê peyam ji me re hatin jiyana wa di vî rengî de zehmet e ne tenê Kobanê yanî hem bajarên girêdayî Sûriyê de bi vê bi vê jiyana zehmet re derbas dibin hêviya we ew e ku çareser bibe bêhtir em dixwazin zanibin jiyana aborî li Kobanê Binasin. Niha jî bawekî zindî hevkara min Nêvîn Ibrahîm bawayekî zindî ji bajarê Kobanê tevlîn be. Dem baş Nêvîn qewet be. Yanî tu dikare behsa bêhtir behsa jiyana aborî li Kobanê ji me re bike. Belê dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV Aras. Bi rastî te jî behs kir. Zoriyek û zehmetiyek li Kobanê tê jiyankirin ji aliyê aborî de li her milî yanî bibêjin ji aliyê bihabûna sotemeniyê, bihabûna nirxê sotemeniyê, bihabûna nirxê dolar yek ji sedemên ku hiştiye ev bihabûn di nava sûka çi sebzeyan çi ya dînê cil û bergan ku bihabûneke wiha derkeve. Yek ji sedemên sereke ew e ku bihabûna sotemeniyê ya din bihabûna dolar û her wiha girtina ku dema kes em bibêjin bazirgan tiştan derbasî Kobanê dikin. Yek ji sedema serekeyê jî ew ku gumriga buha ye piştî entegrakirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmet Sûriyê ya demkî ku ev bihabûna gumrigê pir derket pêş. Bi rastî em di nava cadeyan de digerin, di nava kolanên bajarê Kobanî gazinên gel pir in, gelek in. Di aliyê bihabûna sotemeniyê de, di aliyê bihabûna sebzeyan de, sûka sebzeyan de ya dîtir sûka bajarê Kobanî ya sereke ku bi tê naskirin Tilel bihabûn gelek e. Bi rastî gelek mesaj bi taybet wekû rojnamevan gel ji me re rê dike ku ew e ku em dengê wan bigihînin raya giştî û ev pirsgirêka bihabûna kel û pelan, bihabûna sebzeyan, bihabûna gelek tiştên din ku em dengê wan bi raya giştî re parve bikin ku ev pirsgirêk çareser be ji ber ku bûye cihê zehmetiyekê di nava kolanên bajarê Kobanê. Aras ji xwe Em bibêjin ku eger malbatek yek kes di nav de em bibêjin muwezif be ku tiştên xwe yî mehane bigire ji xwe mûçeyên wan î mehane ew e ku em bibê hevrûkirinekê di navbera dolar û emrîkî dolarê emrîkî û pereyê sûrî bike bikin ku mûçeyên wan Milyonek û 200,000 digire 100 dolar. Eger ku herê ji xwe re xiradne ji bo xwarin û vexwarin bigire wê bi 100 dolarî tenê tiştên sereke wek riz, zeyt, birxul tiştên wiha yanî eşkayî bigire yanî bi rastî têra di hefteyan jî nake. Ji bilî ku nexweşiyên derdikevine pêş, ji bilî ku hin kes hene di malbatê de zarokên wan hene ku şîr her wiha derman û em bibêjin Tiştên wiha bi wan pêwîst in. Yanî bi rastî zehmetiyeke gelekî mezin di nava bajar û kolanên bajarê Kobanê de ji aliyê bihabûna van tiştan de tên jiyankirin û bi taybet jî bi bihabûna sotemeniyê de liv û tevgereke pir kêm li bajarê Kobanê heye. Liv û tevger ji bihabûna sotemeniyê û vir de liv û tevger pir kêm bûye ji ber wê. Yanî zehmetiyeke wiha di nava bajarê Kobanê, kolanên bajarê Kobanê de tê jiyankirin û em jî wekû rojnamevan ji erkê me ye ku em dengê gel û zehmetiyên gel ku xelk mesajan bi taybet ji me re rê dike ku em bigihînin raya giştî û bi hêviya ev pirsgirêk bi wê hêviyê jiyan dikin ku ev pirsgirêk bên çareserkirin. Belê Nêvîn hêviya me jî ew e rastî pirsgirêka aborî gelkî zehmet bûye bi taybet buhabûna nirxê dolar û her du madeyên sotemenê te jî bi xwe anî ziman. Hêviya me ew e ku çareserî di demeke nêz de were parvekirin, were çêkirin êdî ev çareser bine pirsgirêkê ku jiyana aborî hem li Kobanê û hem hemû Bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê zor spas Nêvîn Îbrahîm hevkara min bawayekî zindî ji bajarê Kobanê tevlîn bû. Belê bîner û heskerên Rojava TV şopdarên bernameya Şopîner mijarên me îro me bi we re parve kir agahiyên wê berfirehiyên mijarê jî me bi nûçegihanê xwe li qadan re nîqaş kir hin agahiyên zêdetir da me. Spas we me temaşe kir heta xelekeke din her şad û bextewar bin.